Çi yarek min heye şêrîn tebarek. Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Di subhê îdê qurbanê mibarek. Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Heta kengê bi sozî qelbê naçar. Bi vê hicrê giranî rozê xeddar. Tesellîke ji bo qelbê birîndar. Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Ji min yek ser te bi eql û kiyaset, li nik min nîne qet fikr û feraset. Were ser milkê dil textê riyaset, bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Bi qurban bim ew ê dîdarê şêrîn, bi heyran bim ew ê balayê nûrîn. Demek merhem ke van curhê di pûrxwîn, bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Bi qurban bim qed û bejn û dîlara. Ne ez tenha Semerqand û Buxara. Weke babê kerem carek Xuda ra. Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Vucuda min mehû kir hicra dilber. Dil û dîn daye yexma cumle yekser. Li min rehmet ke ey dîldarê esmer. Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Xwezî carek bidîta min bidîde. Ku yarê nazikê xwe be guzîde. Bihata xelweta min hicre dîde. Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Bizan ez bilbilê werdê cîhan im, di eşqê de yeqîn şahê cîhan im. Şev û rojan ev e werdê zeban im, bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Nikarim hemlekim barê fîraqê, Bes e hinde dirêj ke îhtîraqê. Were ser îttîhad û îttîfaqê, Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. Bes e ruhî heta kengê dirêjkî, Heval û haziran bilcumle gêjkî. Bibêj wextê duayê çûn li mêjkî, Bi qurban bim, bi qurban bim, bi qurban. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Di her wext û an hemdên kamil bo Xwedan. Zulcelal û pir delal Xwedayê Rehîm û Rehman. Selat û silav li Ehmed, şeref, şahnaz û rûmet. Kekê Musliman bizan her ew e ji mer dewlet. Temaşevanên ezîz dîsa di bernamek nû di bernama sernamê em were ne. Dema we bi xêr be. Ji bo we em civiyane. Dîsa em bi niyetin ku em dibin asîmanê dilê we de deynin dîvana xwe û em axiftina xwe li ser şêx û alimê xwe, li ser çand û hunerê, li ser helbesta bikin. Mêvanê min weke hefta borî dîsa rojnamevan, lêkolîner mamoste Memed Baran, dîsa helbestvan, lêkolîner mamoste Fexredîn Şemrexî û Kekê Îsa vê heftê bi me re ye. Xwedê ji wan razî bû û bi xêr hatin û ser çava hatine û em kêfxweş kirin. Bi rastî her ku bername me re tev me dibin û vê civînê bi hev re em datînin, bêtir kêfa me tê. Civat bi hev re xweş dibe, geş dibe. Wexta ku miro civat geş dibe, dil jî xweş û geş dibin û mêvandariya di mezûbanê temaşevanê xwe. İnşallah em dixwazin ku bernamekê xweş were derbas bikin. Îro jî em ê ser Şêx Ebdurehmanê Axtepî biaxivin. Di vê bernameyê jî mijara me Şêx Ebdurehmanê Axtepî ye. Hefta borî jî em li ser axivîn. Mamoste kerem bike li ser Şêx Ebdurehmanê Axtepî xisûsen ji xeyrî tê me got tedrîsatê ji xwe bi helbest û bi edebiyat û meşgûl dibû. Dîsa wek kerem kiribû hefta borî wek got bi nêz de yanî ji nêz de ji nav gel de bû. Halê feqîra, halê sewî û yetîma zanîbû bi derdê wan dêşiya û ji wan dibû derman. Wekî di kerem bike hûn ê çi ser heqê Şêx Abdurrahmanê Axtepî ji me re bêjin. Şêx Abdurrahmanê Axtepî zaten me daha programa xwe yê berê de behs kiribû. Yanî bi bi îlmê ve ew ehlaqê wan ê ku tewazî û perê wan daxistî li qarşî însana ew ehlaqê wan wan zêde derdixist pêş. Yanî belkî pirê însan hene îlmê wan hene ema Wî ilmê wan feyde nade derûdorê wan. Ilmê Şêx Abdurrahmanê Axtepî feyde dida derûdorî wî û perê xwe danî wî ji însana re. Ew ehlaqê wî wî zêdetir di qelbê însana de qîmet û değera wî zêde kiribû. Wekî temamê alimê İslamê ew jî sade bi ilmê medresê re ne meşxûl bû. Yanî pirê alimê îslamê yanî ehlaqê wan ê wî bi wî hawî hebûn, bi îlmê fennî re jî meşxûliyetê wan hene. Yanî di per bûn. Di tebî di per li di alî. Belê belê belê. Hem ilmê ilmê dînî, ilmê medresê hem ilmê fennî her diye bi hev re didan meşandinin didan meşandin û her diya jî bi şeklekî kamîl hîn dikirin û ji însan feyde didîtin. Mesela bi îlmê astronomî re meşxûl bûye Şêx Şêx Abdurrahman û di zemanê xwe de şeklê dinyayê ji qaçilê gûzê çêkiriye. Yanî ji qaçilê gûzê şeklê dinyayê çêkiriye. Belkî wê çaxê te dî pirê însan ka dinya tişkî çawa ne, bi çi şeklî ye, yanî li ser wî zîhn û aqlê xwe belkî meşxûl kiribin. Ama şêx li ser yanî qaçilê gûzê dinya bi çi şeklî ye, bi çi hawayî ye nîşanî çêkiriye, nîşanî însana daye. Û li ser teqwîmê şixuliye. Teqwîm, teqwîma bilgesel a herêmê li ser teqwîmê şixuliye, teqwîm çêkiriye. Heta teqwîm ji bo şehrê Diyarbekir, bilga herêma Diyarbekir. Heremî yanî ji bo Amedê. Belê ji bo Amedê çêkiriye. Ji bo saetê li mêjê şixuliye, saetê li mêjê saet tespît kiriye. Yanî meşxuliyetî wî bi vî hawayî jî hebûne. Ez şaş bim mamoste ev ew saeta ku çêkirî jî li cem malbata wî niha heye. Cem wan e yanî. Cem wan e dibêjin. Ez bi torinê wî re jî min xeber da ay ku ana dişûne wî de terîqetê dide Şêx Şafiye navê wî. Ev yanî meşguliyetê wan ê bi vî hawayî jî aslında alimê İslamê tedî carna tê bîra meriv mesela Şêx Seîd Efendî bi xwe jî hinek însan divên ecêba Şêx Seîd Efendî wextê qiyam kir ji ku de derket. Yanî işte medresa da bû dersa feqiya dida û işte li mêj û îbadetê xwe yanî vê ji ku de derket bi siyasetê re meşgul bû. Halbukî ne wisa ne. Mesela ji berî ku Şêx Seîd Efendî qiyam jî bike yanî bi siyasetê meşgul viye yanî. Yanî siyaset mesela Kürt Kürt Tealî Cemiyetî heviye bi xwe Tedî çiye wê derê ketiye wan toplantiye yanî haya wan ji dinyayê heviye çi biye çi nebiye ev wextê herba Rûsya û yanî tev van tişta taqîb kirine û di gundema wan da biye feqet mesela hinek însan dibên belkî alimê mesa dije di medresa de dersa dane wekî ne tişkî nizanin yanî. Ya Şêx Ebdurehman jî Xwedê jê razî be sadece medrese nîviye bi van tişta re jî meşgul biye mesela sîstema gezegenê yanî araştırmış kiriye derxistiye ortê li ser şixuliye tiştine derxistiye 13 hev eserî wî henin yanî kitabê kitêb yazî kiriye. Belê mamoste Fexrî ser berhemê wî na ji xwe rastî mamoste Mihemed tê ser bêtir li ser holê ku tê lê tê lêkolîn kirî û şixuliye malûmat da. Ser berhemê wî na yanî 13 berhem tê tê gotin hene de belê hinek ji van winda ne. Ê ku tê tê agahdar in malûmat destê we heye kerem bikin em we guhdar bikin. Çar berhemê wî derheqê çar berhemê wî de tên yanî belê. Niha halê hazir dest de dest de çar berhemê wî hene. A ewilî Rewdun Neîm e. Belê. Rewdun Neîm derheqê şemaîla Pêxember selatü weselam de mîraca Pêxember selatü weselam de wesfê Pêxember selatü weselam de ne. Û ji 35 beşan pêk tê. Û her beşek jî yanî babetekî her beşê jî yanî cuda ye. Yanî ev berhemek bi serê xwe ye. Serê xwe ye te bi kurmancî ye yanî bi nezmê ye yanî bi helbeskî hatiye nivîsandin. Û yanî tiştekî wa lîrîk e û axleb bi piranî li ser hicreta pêxember mîraca pêxember selatu weselam sekiniye. 4531 beytin belê malikin û yanî yanî hem li ser navê qelemê gazî xwe kiriye wextê ku mere yanî li ser zimanê wî sekine. Mamoste ez ne şaş hefta borî te ji Rewdun Naîm Naîm min xwende belê. Belê. Û Rewdun Naîm li ser Rewdun Naîmê Seydayê Zeynel Abidînê Amedî şirovek şerhekî bi erebî nivîsandiye daye çapkirin. Dîsa rehmetiyê Mela Ehmed Hîlmiyê Qoxî wî jî beriya wî wî carekî de xwestiye na yanî bi destê xwe nivîsandiye daye çapkirin feqet dibe wê çaxê yanî dewletê nehiştiye ku belav ve yasexî daniye ser berhevkirine nehiştine ku yanî belav ve. Rewdun Neîm me got li ser Pêxember selat we Mî'raca Pêxember selat we selam hatiye gotin. Îcarê birayê Şêx Ebdurehmanê Axtepî Şêx Muhammed Can yani belê ew jî piştî ku yani Şamê ilmê xwe temam dike tê medresê ew jî yani ders dersê dide û yani alîkariya birayê xwe wan dike wî li ser Rewd Neîmê wî jî hinek malik nivîsandine yani methê Rewd Neîmê dike. û yani ewlî destê met hene. Erê dawiya Rewd Neîmê de zaten methiyeya ku ji bo Rewd Neîmê nivîsandî Pêr hatiye çapkirin ji xwe. Hatiye çapkirin. Yani pê hemd û selawatan malika hûn karin ji me re Ez karim bêjim pêşî de wiha dibêje. Dixwaze kerem bikin mikrofon. Bismillahî er-Rehmanî er-Rehîm Hemdê bêhed bo Xwedawendê Kerîm. Sed tehiyyat û selat û sed selam ser Resûl û al û eshaban temam. Paşê Bismillah û hemd û teslîye guh bidin her çî ku ev nezm dîtiye. Nezmekî bêhed letîf e hem delal hem der şemaîl nîne hemda û mîsal. Nezim kiriye Şemseddînê Axtepî der şemaîl û di Me'raca Nebî. Daniye îsmê ewê Rebdin Neîm, ev hediye daye wî Rebbê Kerîm. Ger bibêjim wesfê Nazim Şemseddîn, qet nehen şubhê wî der rûyê zemîn. Ne bi ilm û ne kelam û ne edeb, nîne hemtayê wî der Rom û Ereb. Dibêje vî awayî. Birayê wî ji xwe gotê hem tê berhemê birayê xwe û hem tê birayê xwe bi şeklî tê tewsîf kiriye. Ji vê re yanî derecek jî lazim rastî. Derecek yanî ji xwe malbata wan Dilsozîk jî lazim e yanî samimiyetek jî lazim e. Vî awayî yanî em şair in û xwedî edeb û hunerê ne. Heta mesela Şêx Mihemed Can yanî di vê methiya xwe de dureke wiha dibêje dibê Qence her beytek ji vê durdaneyê bê nivîsandin li bergê sîdreyê. Cebreîl bêtin muderrîs der felek, wî bi dersê bêje bo cimle melek, vê bi dersê bêje bo cimle melek. Çend hebin qismê melek der asîman, subh û êvaran bikin wir du zeman. Ne mubalexe dikin belkî kêm in, çunkî medhê şayê fexrê alem in. Behsa mîraca Muhammed Mustafa hem şemaîlê şahê sahib wefa. Yanî vî awayî ewqas medhê. Yanî dîsa medha Rewd Naîm. Rewd Naîm dike yanî dibê ewqas yanî got xweş hatê hûnandin hew yanî dibê got heger her beytek li yanî nêzî sîdreyê bê nivîsandin Hezretî Cebraîl were û van beytana bibe muderîs vana yek bi yek ji meleka re yanî behs bike dersê bike yanî dîsa jî belkî ewqas Yani methê wî hindik tê kirin. Lewra methê Pêxember aleyhissalatu vesselam dike. Yani wan Rawz Naîm û edebiyat û wêjeya Şêx Abdurrahman Axtepî ji xwe bilind e. Belê ji bo ku methê Pêxember e wê dereca wê na wê xweşikbûn û bilindbûna wê bêtir bilind dike. Belê. û yani kiteyek her esera dinê jî dîwana wî ye. Dîwana wî jî yani 28 helbest tê de ne. Û yani wextê ku merel dîwana wî dinêre li helbestê wî dinêre hem ji aliyê ziman ve hem ji aliyê yani babetan mijaran ve yani tiştê ku behs dike hem ji aliyê yani ilmê ku tê de ne agahiyê ku tê de ne yani meznahiya wî xuya dibe eşkere dibe. Axleb li ser yanî eşqê ye li ser methê Resulullah aleyhissalatu vesselam e. Yanî di vir de behsa yanî Kerbela dike, behsa Hezretî Husên dike, dîsa behsa Hezretî Elî dike. Yanî mijar cuda ji hev cuda ne û yanî li wir mesela qasîdeya gul yani seranser li ser Pêxember salatu selam hatiye hûnandin yani tiştekî ecêb yani xweş e lîrîk e. Dixwazim bi rastî wê ji dengê we em wê ji godar bikim belê dixwazim em kêf bikin em derbasî keke Îsa bin. Em min em vê kerem kin em godarî îro bê çî me re amade kiriye. Kerem kin mikrofon. û piştre înşallah di beşa duyem de em wê qesîda gul em dixwazin ji we guhdar bikin. Kerem keke Îsa em amade ne ji bo ku em guhdar bikin. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah em hebkî stran bêjin. Dîsa li ser zolma di nema cumhuriyetê ku hatiye kirinê ew jî eynî divê ê mala Seyîdxan wan in. Mala Seyîdxan wan. Wexta ku li Kela Mêrdînê Seyîdxan li wê derê tê şehîd kirinê û li wê derê serwî tê gotin. Kerem. Bismillahirrahmanirrahim. Hey hey بيل ملو لول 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 ملو لا لول ملو لول ملو لول ملو لول ملو لول ملو لول لول لا تلو تقول لي بس سبري خوي قولي بري خوز يام نبي هرسي سالم دعولي جێوارە خودێ دابرەگی سوار و پەیای ماڵە بشار و سەیدۆژ حەربێ را دخەملی. Lê min dî Feyzo siwarî bozekî çar salî Evdilhemîd fena bûka dixemilî. Li gava berê xwe dane li gaza Mêrdînê çerxa mala Bişar û Seydo nedişixulî. La wele ti bala xwe bide li kela Milazgirê çerxa wan zilama nedişixulî. Li xwedanê xêra kesekê tinîne xeberê bişeyîne li kela Milazgirê cem Silêman Ehmed Berxê mala Emer. Bêje mala te xirab e tu bala xwe bide îro dirbekî dan li beşn û bala feyz û bavê îpegê te vê 11 fîrar Wele îro çerxa felekê ser serê mala bişar û seyda çelfetlî bê wayê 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 Ax wayê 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 Ax lolo mîro çi bikin felek xayne ro bi te re nake nadûbîne Felek mala te xirabe li siktir mersê ro jê dinyayê xayê Dere lol milo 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 lol lol لتيل تقولي لي بس سبري خوي قولي بري سبي برق سوار بياي مالا بابي مع عبدالا خود سوار بونه لا ويرو لچياي مشج كلابي بركه Ez bala xwe didime îro siwarê hespekî çar sale feyz û bavê îpekê Evdilhemîd bala xwe bide fena bûka dixemilî jêvara Xwedê de Xweda yekê lekê Le gave berê xwe dabû li kela Merazgirê berê xwe dabû li kela Mêrdînê bira kula Xwedê bi sed kula be bikeve devderê fesad û şeytanê jê di kurmanca La wele li girê bigirî daxê têl dane kafirê Kenhan Paşa La wîro helanî tu bala xwe bide milîsa bilîsê rîzê kop û mûşer dijo Milazgirê hetanî qeza Siwêrekê La wele xwedanê xêra kesekî tinîne xeberê bişeyne li kela Mirazgirê Cem Silêmanê Ehmed Berxê mala Emer Le bêje mala te xirabe le îro kuştine doze fîrara te bêm feyz û bavî pekê Wele îro te bêjin kuştine doze fîrara te bê feyz û bavî pekê bê wayê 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 li min ê Ax wayê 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 ax wayê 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 têlo rebinî axê hey hey xay دلول ملو لول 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 لول لا تلو تقولي لي بس صبري خوي قولي بريت بالا خب سبيه دلي ما بدالا خدي ويروش دلا بكينه كينه جابي سري دليم بكل ابن دليم بخمه بخياله بكدر قالوا تبرينه لا ولا باتج كلام لازقري جوابك خير ايش مراتينه دبێژە ویرۆکە مۆسەرێ خوددانە سەر سوورەتێ تێلە ئیسمۆ تێل سەر تێلێ دشەینە لە دبێژە گەلی بین باشی و ئیز باشیا و نێژێکن سەرێ فەیزۆ و عەبدولحەمید بەرخێ ماڵا بشارێ سەیدۆ ژمرا بشینن لە گاوا و لێ سەرێ وا خۆشمێرا ژێ نەکێ لە وەلە ئەزێ فۆرمە و یڵزێ سەر ملێوە بدەستێ خوب قەتینم لە هایا مژێیە بەرخێ ماڵا بشار و سەیدۆ کەتنە کوردستانی سیاست و بەگلکێ گەران دگەڕینن لە گاوا ئەوە سیاست و بەگلکێ گەران ji وارا بمینێ مێگەلە عەجێماش بەردەستێ وان ببینێ. ولا مدی آلایا مالا بابیم در کداش کلافه مردینه از چوم پیش آلای مدی آلای تمامه. از بالا خود می سید خانه کربین باش که لاو کبام سلحود نافدانینه به وای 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 وای. Ax way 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 Ax way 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 Têl û ribinî Xayê Xayê دلول ملو لول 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 لول لتيلوت قولي بس خوي قري بريس بيم بالا خبر داي قالك سواري مالا بابي مع عبدالله خذ سوار بونا لسري وانجليا La wele qanûna me ketiye destê Tirka tu bala xwe bidê papûra me derbas bûye nava hevdewê lê êwej nebiya. La heyfa şerîeta Nebî Mihemed Qur'ana me bûye latînce şer'a Nebî Mihemed ketiye nava dest û piya. La wele fesê sor helanî wîro dane ber şewqiya. Lê ez ê bi diyarê kela Melazgirê diketim bi diyarê kela Mêrdînê tê leqeleqê axir makîna dengê mîratê çapiliya. La wele di nava şer de tu bala xwe bidê tê dengê tekbîr û selewata. Le wîro di nava orta şer de tê nozîna feyz û bavê îpekê. Xwedanê xêra kesekê tinîne xeberê bişeyne li kela Melazgirê cem Silêman Ehmed bavê ewel fesya bibêje mala we xirabe îro derbekî bi dest berdan elbena Feyzo bavê îpekê tevê yazde fîrarayê. Wele îro çerxa mala bişar û sêda li kela Mêrdinê çend fetilê nedgeriya bê wayê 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 li min ê ax wayê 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 ax wayê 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 tê lor binê ax Hey hey xayew. Maliyava saet xweş. Hûn kêf bikin em herin navberekê. Belê temaşevanên ezîz piştî navberekê kurt em ê dîsa bi we re bin.